Navê îna Onur Kartal o. Mektebê xwenî lîseyê dixwînî. Lîse üçüncü sınıfa. Ji roja duşembê ji xwe mekteb sınav minav ders nemabûn. Min çû Gebze û min îznayî xwest. Min îzna îsta. Çarşembê li mal bi neçûm. Heta 12 ji xwe li malê razabûm. 12 pê derabû cilê xwe degîş kiribû, destmêja xwe girt hate vê dirê Qur'ana xwe xwend. Û heta esrê, heta saet çar û nîva jî li wê dirê bû. 4:30 pê de em çûna camiyê, li wê dirê di heb perwanî wa hebûn, cem melê got ji me re çêkin. Ez û wî tev de çûn, me ew perwane taxmîş dikir. Li ser merdîwanê wexta ku dişixulî telefonê jê re hat. Ew telefon wê telefonê dakete xwarê got baba tu vêne îşî dewam bike û ey jî ez ê herim cihekî tê dakine me ez ê herim cîrana a xerabe ya. Û ew peya bû çû û min îşê xwe dewam kir. Piştî saetekê tirê ez li kurê xwe gerham. Kurê min got baba vake ez li vê dê dişixulim. Ez ne misayîtim 5 deqî dî ez ê te vegerim. Piştî 5 deqî dî tirê ez kurê xwe gerham wê neqê telefonayî hate girtin û telefon hew hate vekirin. Heta wextê berf tadiye çûma malê min got belkî şezayî qediya bê hat wê malê. Ez çûma malê jî min ji diyayî pirsî neçû nehat wê malê. Em mal me got belkî dîsa bê heta wextê melê ezan da me fitariya xwe kir piştî fitariyê ez derketim çûm li nava bajar gerham cihê wê na cihê Atatürk Parkiyê li Volt malê wa de min got belkî li war vebim min nedî. Ez hatime malê min got belkî sibehî barê serê sibehê jî mêza nehat dîsa ez çûm ma mekteba wî min ji hevalê wî pirsî got xebera me jê tune ye. Li wir çûma otogarê dîsa min li wê dê min got belkî bilêtê xwe birî biçûme cihekî de. Li wir jî min ti navê îna nedît. Ez ji wê dê hatim xeber da qereqolê ji xwe eynî dîsa. Qereqol jî dîsa got vakayê navê yaşê îna 18'den küçük e. Li ku dê wê bê girtin. Payda roja dê ez çûme cem valî. Yanî min delek nema kurê xwe nagerim min hîç ne rêke wî na ne xeberek ez jê nahestênim. Vaya 12 rojeyî qediya. Heta çûme sewciyê jî ew telefonê îna mesela son görüşayî wana dê ker çê bikin ez çûme bayiyê jî wê na nadine min got bir aylık dokümana îna nadine me. Şo mesa ku me bidî tena mî wê telefona îna me îzin teqîb bikin ka kî pê re xeber da. Ji wextê ji cem min derket û pê de bi kê re xeber da çawa çêbû em wêna jî nizanin û ti kes ne ti xeberê jî nadê me. Em li mala xwe ne em ditirsin acaba kurê me hate kuştin, kurê me hate revandin, kurê me hate xapandin em ti tiştî nemazanin em perîşan bûbûn. Em perîşan bûbûn. Nika pêş xwe diyayîne nikare rabe ser xwe û halê me ev e yanî. Yetkiliya dixwazin got ka kurê me kurê min yanî kurê min ti ahlaqkî wî nexweş tune bû li vê dêrega ke cîranê min ê ku wî nas dike tev tên li cem min digirin yanî dibê ev kur kurikî tiştik tê de tune bû ev kurik çawa çêbû yanî mîlet tev jî li ber dikeve li ber me dikeve yanî kur kurê min ne yekî xerab bû ku wela xerabî kir û wela çi kiriye em nizanin yanî kurê min jî wextê ji cem derket çû ku ez ê her me îş vêga pelîsê wî tornavîtayê bikere ye û çûye ji cem min çû îş saet pênca piştî hesrê saet li pênca îş ji cem min derket û wextê ku ne dike wî kurê min heba ne ji xwe netahte dikanê ji malê derket netahte dikanê wî herê cêkî yanî ez em mane heyrî ji xwe re em nemazanin çawa bikin.